أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا اللهم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. خوشک و براین هێژا، سلاڤی خودێ ل we، ون بخێر و خوەشی هاتن دەرسەکی نوو ژ دەرسên فقها مذهبê ئیمامê شافعی و ئەڤ دەرسا مەی شەشایە د خوەندن و شرۆڤەکردنا التحفة العلائية یا سەیدای شێخ عەلائەدینێ خەزنەوی، خودێ تەعالا مەقامی وی الفردەوسێ عالی بکێ ئینشاء الله. ئەگەر لە بیرا وەبێ ئەم مراجعەکێ چێکن ژ بۆ خاترێ گو ئەم بزانبن ئەم گهیشتنە کوو دەرێ، سەیدای شێخ عەلائەدین بەحسا ئاڤێژ مەرە کرد، ژ بەر گو ئاڤ وەسیلە دەسمێژەیە، وەسیلە سەرششتنەیە، بیمەعنا وەسیلە تاهر بوونەیە، گۆ تاهر بوون شەرتەکە شەرتێ لمێژێ. سەیدای شێخ عەلائەدین بەحسا ئەنواعی ئاڤێ کرد و ژمەرە داخویاکردن گو ئەنواعی ئاڤێ سێنە: ئاڤەکی متەهەر و ئاڤەکی تاهر و ئاڤەکی نەجس. ئاڤەکی متەهەر و ئەڤ ناژی مە بەحسا وێ کرد، مە شروڤە کرد، ئەگەر لە بیرەوە بێ، یەعنی ئاڤەکی گو بئەسلێ خوا تاهرە و خاسیەتەک دهندر وێ وێ ئاڤێ دە هەیە گۆ دکارێ غەیری خوەشی تاهر بکێ. ئاڤا گۆ دکارێ بکار بێنێ د دەسمێژا خۆی بچووک دە یان د دەسمێژا مەزن دە، چ سەرششتنا جەنابەتێ بێ یان چ سەرششتنا حەیض و نیفاسێ بێ، یان ژی چ دراکردنا نەجاسەتەکێ بێ، ئەو نەجاسەتا هانا چ دلاشی ئینسان دەبێ، چ جلەکی دەبێ، چ جەهەکی دەبێ، تە محتاجێ ئاڤەکی متەهەری. ئەو ئاڤا متەهەر یعنی ئاڤەکی ئەسلێ خۆ تاهرە و خاسیەتەک تێدە هەیە گۆکاری غەیری خۆ تاهر بکێ. ئەو ئاڤ چییە؟ ئەو ئاڤ ژێرە تێ گۆتن ئاڤا مطلق. سەیدای شێخ عەلائەدین شتەرە داخویا کردن گو ئەو ئاڤا گۆناوێ ئاڤێ تەنێ بەسی وەیە. Ne ew ava gotina avê tenê ne besî wê bê, muhtacê gotinekî dî bê, hinganê ew av nema avekî mutleq, ha ew xasiyeta ku xeyrî xwe tahir bike nemaye tê de. Ha wekî ji te re temthîl anî, nimûne ji te re dane xuyakirin Seydayê Şêx Elaeddîn ji te re got ku wekî nimûne ava şêrîn, ava şêrîn yan jî ava gula yan jî em bêjin ava çayê, gotina avê tenê ne kafî ye jê re. Yanî tu nikarê jê re bêjê ev ava, yanî em jê re dibêjin ava mutleq. Tu muhtacî gotinekî dî yî direx gotina avê heta ku tu wesfê wê avê bidî. Tu mecbûr î bêjê ev ava gula ye. Ev avekî şêrîn e, ev ava çayê ye, ev ava qehwê ye. Ema gotina avê bi tenê ne kafî ye wek wesifdan ji vê ava re. Dêmek, beşê ewil ji rengê avê ku ava mutehher e. Ew ava mutehher ewa ku bi eslê xwe tahir e û xasiyetek di hindir wê wê de heye ku karê xeyrî xwe tahir bike. Ha ew av, ew ava ku tevlî tiştekî tahir nebûbê, yanî gotina avê tenê basî wê ye. Û di hindir wê vê beşî de jî Seydayê Şêx Elaeddîn ji te re da xuyakirin ku hin avên hene wekî vê avê ne, yanî tahir in, xasiyeta tahirkirina xeyrî xwe jî tê de heye, lê tevlî wê jî mekrûh e mirovê musulman bi kar bênê. Û ji me re da xuyakirin dersa yekem de gotina mekrûh yanî eger tu bi kar neyênê tu xudan xêr î û lê eger te bi kar anî tu ne xudan guneh î. Ha ew avên ku mekrûh e ku tu bi kar bênê tevlû ku avekî mutehher e çi ye? Ji te re got ku sê nû in, sê rengê avê hene ku bi eslê xwe tahir in, xasiyeta tahirbûna xeyrî xwe jî tê de hene, lê tev li wê jî ev ava hane mekrûh e got bi kar bênê. Rengê ewil ji te re got ku ava gelekî germ, ev dersa me çûbû eger li bîra we bê. Rengê diduwe ku ava gelekî cemidî û ev her du rengê hane, ava gelekî germ, ava gelekî cemidî, cihê îtîfaqê ye li cem cemî'ê mezahibê me yî fiqhî ku mekrûh e mirovê misilman bi kar bênê di şiştina laşekî de yan di destmêjê de, ne di şiştina cila de. Sebebê wê jî ew e, Seydayê Şêx Elaeddîn ji me re da xuyakirin ku men'a însan dike ku firkandina wî udwê destmêjê bê kirin. Mirov zû ji cemeda wêna, ji germa wêna xwe zû ji wê avê xilas dike. Beşê sisiya ji vê ava ku tahir e û mutehher e lê mekrûh e mirov bi kar bênê, ew ava ku muşemmes e. Seydayê Şêx Elaeddîn ji me re şirove kir ku ew ava ku hatibê germkirin di ber rojê de li welatekî germ de di firaxekî sifre de. Û min ji we re got jî ev rengê avê feqet di hindir wê mezhebê Şafiî de ye. Lê her sê mezahibên dî, mezhebê Henefî, mezhebê Malikî, mezhebê Henbelî muwafeqa mezhebê Şafiî nakin. Û mezhebê Şafiî jî wextê ku mekrûh dibînê ev ava ku hatibê germkirin bi wan şurûtên ku Seydayê Şêx Elaeddîn ji me re got, Gol gerek li ber rojê bê, gerek li welatekî germ bê, gerek di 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 firaxekî sifre de bê, yanî firaxekî hesin ya nûhas de, di îtîqada mezhebê Şafiî de ku ji ber ku ew ava hane nexweşîkî çermî bi însan re çêdike. A niha Seyda derbasî beşê diduwa dibêj avê, ava beşê yekem ji avê me got ava mutehher. Ava mutehher yanî avekî tahir e û xasiyetek tê de heye ku xeyrî xwe mutehher dike. Beşê diduwa ji avê, ava ku tahir e lê ne mutehher e. Ev ava ku tahir e lê ne mutehher e, Seydayê Şêx Elaeddîn navê ava mustemel lê anî. Ji ber wê yekê înwanê dersê ji me re got ku behsa ava hatibê îstîmal kirin. Ava ku hatibê îstîmal kirin meqsed jê ew e ew ava ku hatibê îstîmal kirin di ferdekî de ne di sunnet de. Yanî însan. Wextê ku avê bi kar bênê di udwê xwe yî desmêjê ê ferd de û ew desmêja wî jî ya ferd bê. Yanî cara ewil şiştina wecih ferd e. Lê şiştina cara diduwe û ya sisiye ne ferd e. Ji ber vê yekê em behsa cara yekem dikin di şiştina wecih de. Ev ava hana ewa ku hate bikaranîn di şiştina ewil de ji udwekî ji udwê desmêjê yan jî di laş hemikî de di şiştina cenabetê yan ya heydê de û ji laşê însan fesil bû ha ev jê re tê gotin ava hatiye bikaranîn. Heta ku av li ser laşê te ye ev avekî tahir e mutahher e dikarê bigerênê. Lê wextê ku av ji laşê însan qut bû evna jê re hate gotin ava mustemel yanî ava ku hatiye bikaranîn. Ha ev ava ku hatiye bikaranîn Seydayê Şêx Elaeddîn ji te re dibêje dibê avekî tahir e. Lê ev ava tahir avekî ne mutahher e yanî bi eslê xwe tahir e. Eger ew ava hana li cilê te ket, eger laşê te ket, laşê te paqij e, cilkê te necis nebûne. Lê eger Hat û tu carekê muhtacî ref'a cenabetê bibê ser xwe yan jî tu muhtacî destmêjekê bibê, ha ev ava ku bihate bikaranîn tu nikarî îstimal bikî. Ji ber ku xasiyeta tahirbûna xeyrî xwe tê de nema. Taban ev ava ku em dibêjin hate îstimalkirin avekî tahir e lê nema karî xeyrî xwe tahir bikî demê ku avekî hindik bê. Lê ev ava hindik eger gelek bû biheyth û bû hecmê qulleteyn ev avekî paqij e tahir e û hem mutahher e yanî hem bi eslê xwe tahir e û hem bi xeyrî xwe karê mutahher bikî. Yanî nimûne ez mirovek im min destmêj girt. Û te destmêj girt û êdî destmêj girt. Û em fera dikin her yek ji me ava ku destmêj pê digirê neavête erdê, di firaxekî de kom kir. Em fera dikin însan muhtac dibe li cihekî, li erdekê, li cihekî av kêm e, ev ava ha ne avakî paqij e. Fe ez vê ava ha zê bi kar bênim şiştina cihekî re, şiştina cilekî re, şiştina firaxekî re. Ev ava ku ji destmêja min qut bû kete firaxekê de, avekî tahir e û ya ku ji laşê te qut bû di firaxekê de, avekî tahir e. Lê ev av avekî mustemel e, ez nema karim careke dî bi kar bênim di ferdê destmêjê de yan di ferdê şiştinê de. Lê ava li cem min kom bû, li gel ava ku li cem te kom bû, li cem ava li cem filankes kom bû, li cem ava li cem bêvankes kom bû, me hemî berdane li ser hevdû, biheythu ku miqdarê wana bû qulleteyn, hinganê ev ava hana bû tahir û bû mutahher, yanî hem tahir e û hem karê xeyrî xwe jî mutahher bike. Qulleteyn di medhebê Şafiî de miqdara dabitê ku ew ava ku nema necis dibê. Ji ber ku hedîsa Pêxember aleyhi selatu weselam ji me re dibêje Îza kanel ma'u qulleteyn lem yehmilil xebeth. Eger av geha merhela ku bû qulleteyn ev ava hane nema necis dibê demê ku wesfê wêna newê guhertin yanî ne te'ma wêna Ne bêhna wê ne, ne rengê wê ne neyê guhertin, ev ava hana heta ku necasetek derbas bê de jî ev ava hana tahir dimênê. Miqdarê qulleteyn çiqas e? Xilafekî rastî li cem ulemaa ye, qismek dibêjê nêzîka 160 litrî ye, heta 270 litr jî hin ulema ew xilafa hana beyna wa de çêbûwe. Lê Xilaf sebebê wê ji ku dê çêbûwe ji miqdarê hecmê wê qulleteyn ya ku tê naskirin ku gaz û ribek e û bi firebûna xwe û di gaza yanî kûrbûn. Ev hecmê vê hana eger avek hate komkirin bi vî miqdarê hana û necasetek derbasî vê ava habû yan jî ava mustemel bi hev re kom bû ev ava hana bû avekî mutahher mirov dikarê bi kar bênê. A niha nuqtekî dî giring heye. Ji bo xatirê vê ava ku mustemel yanî ava ku hatiye bikaranîn. Di zamanê berê de henefî nebûn. Ev henefiyê ku îro di malê me de em henefiya vedikin av ser destê me de tê rijandin av nebû. Yanî belkî em hemî jî exlebê me em kesê ku piçekî yanî cîlê em bêjin hefteyî ne em hemî gihan ku me di qazana de me serê xwe dişişt yanî. Fe di zemanê berê de ev nuqta ku ez dixwazim ji we re bênme ziman giring bû. Yan jî dibê ku li gelek ciha îro li wan cihê ku av nîne di henefiya de xelk di firaxa de ji xwe re avê kom dike wek gelek caran her roj ava li gelek herêman li gelek welatên misilman e û dinyayê de av kêm e xelk dixê firaxa de. Nuqtek heye ji bo xatirê ku ew ava ku tu bi kar tênê di firaxekê de ew av nebê avekî mustemel. Yanî em fera dikin avek heye di beroşekê de. Ev ava di beroşê de min av jê derxist min destê xwe şişt, min bir min şiştina wecihê xwe lê kir, aniha piştî şiştina wecih bû şiştina dest. Wextê ku ez ava destê xwe bixime nav avê de, eger bê nêta ku ez avê bênim, bi nêta ku ez destê xwe bişom, wextê ku min destê xwe ji firaxê derxist, ew ava ku di firaxê de ma, ew bû aveke bû hate bikaranîn, ez nema karim destmêja xwe pê berdewam bikim. Yanî aveke di teştekê de ye, aveke di qazanekê de ye, aveke di beroşekê de ye. Ez destmêj jê digirim. Ez avê destê xwe ji wê beroşê dibim, ji wê sîtilê dibim û ez pê destmêj digirim. Me av bir min wecihê xwe pê şişt. Piştî şiştina wecih, şiştina desta tê. Eger ez destê xwe bixime nav wê avê de, bi nêta şiştina dest yan jî bê nêt, cem hinek ulema a, ew av wextê ku min destê xwe xiste firaxê de û min av bir ku ez destê xwe pê bişom, ew ava ku di qazanê de ma, ew av bû avekî mustemel ji ber ku ji laşê min qut bû, fesil bû, ez nema karim destmêja xwe pê berdewam bikim, ez nema karim wê avê serê xwe pê mesih bikim yan piyê xwe pê bişom. Ji ber vê yekê di hundir wê mezhebê Şafiî de nuqtek heye jê re tê gotin nîyetul îxtiraf yanî nêta birina avê. Ji ber vê yekê ji te re dibêjin dibê wextê ku tu destmêj bigirê ji firaxekê û tu gehayî ku tu destê xwe bêje ferdê desta ye ne wextê ku şiştina wecih wextê şiştina dest Dibê hinganê destê xwe bixe firaxê de û bere nêta îxtirafê yanî nêta birina avê bi te re hebê ji ber ku ew ava nehana ewa ku di firaxê de mabê hê jî avekî paqij bimênê. Nuqtekî sisiya ku em bên ne ziman giring e ew jî ava ku mirov Cilekî ku necaset ser bê bişoyê. Taban ev hemî jî ferediyat in, wextê ku mirov li cihekî bê, mirov muhtacî her nuqtek av bê. Eger mirov em hinek ji me em li welatê Ewropa ne yan li welatan ne av li cem wan e mutewefir e, ne muhtacê vê mesela hane, belkî van çîroka xerîb dibînin. Lê eger tu herî hin welatna tê bibînî ku xelk muhtacê her nuqtek av in. Ji ber vê yekê ev nimûnê hana têne gotin. Em fera dikin nuqta ku ez dixwazim bên me ziman, cilekî necis heye, cileke necaset li ser e û ez ê avê lê bikim, ew ava ku jê tê xwarê ez ê di firaxekê de kom bikim. Ew ava ku ji necasetê dadikeve ji cilê ku ez tahir dikim, di zimanê fiqhê de jê re tê gotin ğusale. Ğusaletun necase. Ew ava ku tê xwar ji cilê ku av cilê ku necis ez tahir dikim, eger min kom kir di firaxekê de, ew av tahir e ne necis e bi sê şert e. Ew şert çi ne? Şertê ewil ku ew ava ku dakete firaxê ewsafî wîna nehatibine guhertin. Û ewsafê avê hûn dizanin yanî ne te'ma wî ne, ne bêhna wî ne, ne lewnê wî ne. Fera dikin ez vî kirasê hana dişom, vî cibhê hana dişom ji necasetekê. Û me av lê kiriye, ew ava hanayî gotê xwar, ew av rengê xwe nehatiye guhertin. Te'ma xwe nehatiye guhertin, bêhna xwe nehatiye guhertin. Ya di duwa, ev cilê ha jî paqij bû ji wê necasetê. Ev şertê di duwa ye. Şertê sisî ye, etherekî wê necasetê jî neyê xuyakirin di wê avê de, ha ew ava hana tahir e. Ha ev eselê ku min ji we re anîne ziman, ev hemû dersa îro ya ku Seydayê Şêx Elaeddîn ji me re têne ziman. Ji ber vê yekê em ê pirtûka Seyda bixwînin bê van mesela çilo ji me re şirove dike. Seyda dibêje, Ava hatibê îstîmalkirin. Behsa ava hatibê îstîmalkirin Seydayê Şêx Elaeddîn ji me re şirove dike ke ev ava hatiye îstîmalkirin em ê çawa teamulê pê re bikin. Dibêje, Destlimêj nayê girtin, bi ava hatibê îstîmalkirin di cara ewil de ji e'daê destlimêjê û ğuslê go hindik bê. Yanî ava go ca destmêj win dizanin sunnete go mirov wextê go wecihê xwe bişoyê sê car e lê ferda wê carek tenê ye. Şiştina wecih, şiştina dest, şiştina pî carek tenê ferd e. Sêcar evna sunnet e. Fecara ewil tenê ya ferd e. Seydayê Şêx Elaeddîn ji te re dê xuyakirin dibê ew ava go me kom kir di şiştina cara ewil di ferd de, desmêj, yan jî şiştina av go ji laşê însan daker ji ğusla cenabetê bê jî yan jî ya hezda, ew jê re tê gotin avekî mustemel. Destlimêj nayê girtin, bi ava hatibê îstîmalkirin di cara ewil de ji e'daê destlimêj û ğuslê go hindik bê. Yanî ev ava hana go hindik bê, ev av î'tîbar dibê avekî tahir, lê î'tîbar nabê avekî mutahher yanî nikarê xeyrî xwe tahir bike ji ber ku avekî mustemel e. Dabitê go hindik e çi ye? Go kêmî qulleteyn bê. Yanî Seyda wextê ku ji me re got go hindik bê, gotina go hindik bê yanî kêmî qulleteyn bê. Wê niha ji me re berdewam kê. Eger mirov ava destlimêjê civan di cihekî de heta bû qulleteyn destlimêj pê tê girtin. Ev dabitê wê ye. Dabitê kêmbûn û gelekbûnê qulleteyn e û min ji we re got jî qulleteyn yanî ulema pê muxtelif in ji 160 litrî heta 270 litrî jî qismek ulema dibêjin yanî. Fe Seydayê Şêx Elaeddîn ferad dike dibê eger yekî ew ava ji destmêjê dadikevê yekî civand muhtacê wê ava haye yekî civand di cihekî de heta ku ew ava hana kom bû kom bû kom bû ku bû qulleteyn ev ava hana bû avekî mutehher yanî tu dikarê rabê vêje destmêjê pê bigirê. Eger yek destê xwe xiste ava hindik de, piştî şuştina wecihê xwe bi nêta destlimêjê ne bi nêta birina avê, limêj bi wê avê nema tê girtin. Ev mesela ku min ji we re got, ji bo xatirê wextê ku xelk zemanekî de destê xwe dixistine firaxê de û av dibirin, henefî nebû ku av li ser destê wan bê nuqtandin. Ji ber vê yekê Seyda dibêjî eger yek destê xwe xiste ava hindik de, taban ava gelek awa ku quleteyn be ji xwe ti pirsgirêka wê nîne. Mesela me heme bi ava hindik de ye. Eger yekî destê xwe xiste ava hindik de piştî şiştina wecihê xwe de, yanî ji ber ku heta ku avê dibê ji bo şiştina wecih em negihiştine merhela tahirkirina yan jî şiştina destê ferd Madam wecih e, mana tu ew gotina hana ne jê re ye. Lê piştî şiştina wecih, şiştina desta tê. Piştî şiştina wecih vê ci eger te destê xwe xiste avê de, bi nêta şiştina destê xwe ne bi nêta birina avê, ew ava ku di firaxê de ma, tu nema karê pê destmêja xwe berdewam bikî, tu nema karê ref'a cenabeta xwe li ser bikî, ji ber ku bû avekî mustemel. Seyda berdewam dike. Heçîka ava tê xwar ji cila necis. Ava ku ji cilekî necis tê xwarê, tahir e. Seyda ji te re dibêje tahir e. Heçîka ava tê xwar ji cila necis. Avekî ku tê herikandin li ser cilekî necis. Ew ava ku tê xwar, Seyda ji me re dibêje Tahir e. Ew tahirbûn bi sê şerta ye. Ew şert çi ne? Seydayê Şêx Elaeddîn dibêje, Tahir e eger muxeyyer nebûbê. Muxeyyer nebûbê yanî bêhna wê na, te'ma wê na, rengê xwe nehatibê guhartin. Ev şertê yekem. Û şiklê necasetê di nav de xuya nekê. Ev şertê di dûwa ye ku ew necaseta ku ez dişom di nav avê de neyê xuyakirin û cil jî bi wê tahir bûbê. Ew cilê ku ez paqij dikim, ew cil jî tahir bûbê, hinganê ew ava ku hate xwar î'tîbar dibê avekî tahir, yanî eger li cilê te ket, niha cilê te ne necis in. Seyda berdewam dike, Emma ava hatibê îstîmalkirin di cara diduwa de û sisiya de di şiştina e'daê destlimêjê û ğuslê de. Û bi temamê ava ğusla sunnet de û ya dest limêjê li ser dest limêj tê girtin û tiştê necis pê tahir dibin. Yanî Seyda ji te re dibêjê eger ava ku ca şiştina cara diduwa yanî şiştina wecih cara ewil evna ferd e lê şiştina cara diduwa û şiştina cara sisiye evna sunnet e. Ew ava ku şiştina diduwa û siya de min kom kir yan jî ez hatime destmêjeke xwe yî sunnet digirim û ava wêne hemû min kom kir, Seyda dibêje ev ava hana tahir e û hem mutahher e, tu karê careke dî pê destmêj bigirî û tu dikarê pê serşiştina xwe yî cenabetê yan jî yan heyda pê bikî û cilekî te yî necis bê jî tu karê pê tahir bikî. Ez dîsa berdewam dikim. Behsa ava hatibê îstîmalkirin. Destlimêj nayê girtin bi ava hatibê îstîmalkirin di cara ewil de ji e'daê destlimêj û ğuslê go hindik bê. Hindik jî dabitê wê qulleteyn e. Eger mirov ava destlimêjê civan di cihekî de heta bû qulleteyn destlimêj pê tê girtin, destlimêj pê tê girtin, serşiştina cenabetê ya heyda ya nîfasê pê tê girtin, îzaleta rakirina necasetê jî pê tê girtin. Eger yek destê xwe xiste ava hîndik de piştî şuştina wecihê xwe bi nêta destlimêjê ne bi nêta birina avê, destlimêj bi wê avê nema tê girtin ji ber ku bû avekî mustemel. Heçîka ava tê xwar ji cila necis Tahir e, sê şert e. Tahir e eger muxeyyer nebûbê û şiklê necasetê di nav de xuya nekê û cil jî bi wê tahir bûbê. Berdewam dike Seyde, Emma ava hatibê îstîmalkirin di cara di duwa de, şiştina wecih cara di duwa û sisiya de di şiştina e'daê destlimêj û ğuslê de û bi temamê ava ğusla sunnet, yanî mirov çû roja înê, şiştina roja înê şiştina ğusla sunnet e, ne şiştina wacib. Şiştina wacib çi ye? Şiştina ref'a cenabetê ye yan jî ya heyda yan jî ya nîfasê ye. Yan jî şiştina mirîkî ye. Ev ê ferd in. Ema şiştina sunnet, mirov mesela wekî nimûne herêr li mêja înê. Şiştina roja li înê şiştinekî sunnet e. Ava ku kom bûwe avekî tahirî mutahher e. Seyda dibêjê. Ema ava hatiye îstîmalkirin di cara di duwa û sisiya de di şiştina e'daê destlimêj û ğuslê de û bi temam yanî kamil Cara yekem û di duwan de bê jî muşkile nîne lê ew ğusl ğusla sinnet e û bi temam gotina bi temam yanî cara ewil bê yan cara di duwa de bê. Teban Seyda wextê ku behsa vê meselê dike ji ber ku di zemanekî de yanî ji ber ku henefî nebûn sunnetê ğusl mirov av li wecihê xwe dikir piştre li milê xwe yê rastê piştre li milê xwe yê çepê ji ber vê yekê Seyda vênê têne li ziman û bi temamê ava ğusla sunnet û ya dest li mêj li ser dest yanî tecdîda destmêjê li dest li mêj pê tê girtin û tiştê necis pê tahir dibin. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku Xwedê Teala fêhmekî rast bidê me û em karibin yanî van meselê dînê xwe em fêm bikin. Gelek mesele dibê ku win ji we re xerîb werin yanî ji we re neyê fêmkirin çima meşayîxê me çima ulemayê me tênine ziman lê bizanibin ku ev meselê hana li gorî zurûfê ku tê de bûn li gorî zemanê ku tê de bûn behs dikirin û gelek cara jî niha di vî wextê ku em tê de ne jî em dibê ku em muhtacê wan mesela dibin ji ber vê yekê mirovê musulman divê fêm bikê çawa teamulê bi vê ava ha re bikê. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku Xwedê Teala fêhmekî rast û selîm bidê me înşaellah heta dersekî dî di emanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.